Erê wek wan بالضبط. Ji bo vê vîrusê korona me xeta xwe yekemî ji xestê re me çêkiriye. Hev ew me îyadeya yekemîn me çêkir destpêkê û têkeve hundir me ji vê de me çêkir. Û nexweşê me vaya di vir de tixtor wana dimeyizînê. Fî hal wek in wek ferzikê ji nexweşê me re çêdike piştre in xwe derbasî hundir me ji vê dibin. Yanî nexweşê ku em şek dibin îze ku ino şek ino heye vê veyrusa em wî nexweşî derbas hundir xestê nakin. Em îlaca wî hemû ino em di hundir di vê ewê de em pêk tînin. Em tehlîla me ji me re ji di halî rêvebirê xoser de di ji me re şandin. Ama hew kîvîtê me jî yanî giştî ino yanî ji me re şandine ino em halatê der ê muştebeh em pê dimeyzînin ino em heyala her nexweşê ku were bêje ez tehlîlê vê kûdîtê çêkim em jê re çê nakin. Ama tixtorê me gorî ku dîtînin dibê ino hev nexweşî lazim e em jê re çêkin. Em wî nexweşî muştebeh em jê re kîvît çê dikin. Ji bo wê jî tedbîrê me ino hemû me çêkirî. Heta niha ino ji taxa Eşrefiyê û Şêx Meqsûd re ino yek nexweş hîn nîne.